Pênc şeşî meha û yek bû. Li ser taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê êrîşekî ê hovane dest pê kir. Yê rastî ev e êrîşê yekê li ser van taxina çênabe. Li vê carê ev êrîş bi şêwazekî pir hovane û bi hemberî dinyakî ê jinedîtî ve tê û tiştan nabînê ve tê. Em bawer in berxwedanê gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê kê bûye di wan de bûye adetek, bûye seqafetek. Şêx Mesûd û Eşrefî wextê tê gotin tenê berxwedanî tê aqilê mirov. Em bawer dikin kî gelê Şêx Mesûd û Eşrefî wê bikarin bi vê berxwedanê xwe de jî hemû pîlanên dijmina têk bibin, wê serkeftin bixin yê xwe yê gelê Kurd. Em wek Qesede wek ku tê zanîn hîn ji îtîfaqa yekî Nîsanê de me xwe ji taxa kişandin û wê taxê rêveberiya Meclîsa Medenî ya taxê û ewlekarê hundirîn ewlekarî wê derê digiriya. Îro Meclîsa taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê daxuyaniyek dan û gotin ê me em ê berxwedanê xwe berdewam bikin û em ê Sekna xwe yê rûmetê berdewam bikin û gava paş de navêjin. Em wek Qesed bi vê daxuyanê re ne û em vê daxuyanê dest piştgirî vê dikin û ji vî milî me de ji vî alî de çi ji dest me were em ê were alîkar bin. Bêguman mafê ti kesî nîne kes gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê ji cî û warên wan bide derxistin û berê wan bide deverê dîtir. Gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê wê xwedan di devera xwe derkevin, xwedan taxê xwe derkevin, xwedan mala xwe derkevin û pîlanên dijmina hemî têk bibin. Cak dîtir ji vir de ez dibêjim ez tevayî şervanên ê di çepera de şer dikin li Şêx Mesûd û Eşrefiyê û hemû sekna welatparêz ê gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê silav dikim û dibêjim wê ev berxwedanê ev sekna wê bi ser bikeve. Dûsa dubare dibêjim, gerek em newên lîstoka, şerên xas zaf tên pêşxistin, hinek ji xwe re îlam de pir gotinên cuda cuda pêş dixînin, lê berxwedanê gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê ê van lîstokina hemû vala derbixîne, wê serkeftin bibe yê gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Silav û rêz. Tevayî gel re dijîn.